Guhdar û bînerê tîja ava em ê dergehîkî dengê Amerîka, Radyoya Dengê Amerîka vê vîdyoyê tomar dikîn. Îro êvariya sêşembiyê ya li ser çarşembiyê hûn dibînîn befreke gelek gelek zehf têtin. Em asê mayne ha. Yani eger em ne asê mayne renga min vê der nemayî. Diyar e Washington hemû spî bûye. Eger xanim tu berê berê kamerê bide. Efkarê kameraman. Wekî rojekê normal vê saetê bi seda otomobîl li vir caddeyê mezin derbas dibin. Ev hemî muzexane ne. Ev li aliyê din kongres e, cihê senetê ye. Yanî gelek qelebalix e. Mixabin vê gavê vekî hûn dibêjin. Vê gavê vekî hûn dibêjin, hûn dibînin kes nîne, çi seyare çi otomobîl nîne. Îşev ez hevkar Dexire Şemo Zîba û ez Robîn Reşman em hatine ku bernameyê çarşeme sibe bo ve hêja guhdar û temaşevanan amade bikin. Ev sêdem ji ber tê her dest pê kiriye befrê. Nêzîk e ji êvarî de dest pê kir tevî êvarî piçekê sist bû heta sibayî êvarî jî dê berdewam bikin. Belê. Yanî em çaverê dikin çend befr bikevin. Ji xwe ev e ev belkî heta çoka zelama bîtin. Heta çokê befr bikevin. Befr bikevitin bes heta şûtkê cara dî hate berî sê roja. Ew ca ger serê kitirî dê geşte sîngê zelama. Ez hêvîdar im rê bêne vekirin heta sibahî hat bi çûn xweş bitin. Em piçekî biçîne berew kongresê, rexa kongresê bizanîn wê derê çawa ye, dîmenê wê çawa ne. Befrê jî tu paqij key. Gelek bi rastî Washington, xelkê Washington fêr nebûne berfekê bi vî rengî. Xelkê Washington şerê berfê jî dike. Temaşevanan jî yani xelkê Washington fêr nebûne berfekê vî rengî ji ber vê yekê jî jiyan sekîniye û xelkê û xelkê hemî rûniştiyên Washington jî yanî bi rewşeke dijwar dane xirab dane bi rastî bi xwe jî nizanin. Ne dikarin biçin karên xwe, ne dikarin herin cihê yan hemî girtîne. Em dixwazin em dîmenekê firehtir dîşanê ve bidin ka Washingtona paytexta cîhanê bi çawa xuya dike. Diyar e Robîn diyar e li gora dengûbahsên li gora rîkordên ku hatine rîkordkirin ji Washington de di salê di borî de qet wekî niha zivistan wisa befir nehatiye wekû ev sale hatî. Helbet diyar e berî sed sale hebûye bes nehatiye rîkordkirin bes niha dibêjin di sed salê di rîkordkirina Zivistanê de tu cara hinde befir nehatiye wekî ev sala bêtir. Hindek kes dibêjin ev global warming yani germbûna gerdûnî ye. Diyar e tesîrek bandorek hebe. Kar nekiriye bes gel hindî jî muştumir li ser sîstemê saxlemiyê, bîmeya saxlemiyê her berdewam e. Pirsên siyasî li ser Espî hebûn îro ser mesela Îranê, ser gelek pirsên dî her berdewam bûn. Bes bi giştî ofîsên hikûmetê ev çend roj e dayê xistî bûn, sibay û duzbey jî bibînin dayê xistî. Bes em wekû karmendên Dengê Amerîka û Pişka Kurdî me her viya bêne karî û guhdarên xwe agahdar bikin ji pêşhatên nû û li cîhanê. Em ji hevkarê xwe kameraman dixwazin nêzîktir bire da ku kongres zelaltir xuya be. Polîs her ber avahiyê kongres her ravestiyane. Bes wekî ziyaretvan kesek tune. Normal şevekê vê şevê bi seda otomobîl, turîst gerok tên wan dera bibînin. Tu ji xelkê derbaz nikarî derbaz bî ev qas bi şene bi gelek kesene le mixabin îşev hûn jî dibînin. Dibêje cihê ku terkan diye kesekê nîne li vê derê. Zanî Zîba Robîn dema befr dibartin ciwan e. Bes eger li li erdê ma û dinya sahî bû pê re dibe cemed ew piçekê nexweş dibe. Eger na befr barîn gelek xweş e û ciwan e jî yanî salê carê du care mirov divê befrê bibîne wextê befr dibare. Her bo ciwaniya Madem tu hecî Madem tu hecî berfê dike aş te re berf. Temaşevan hevkarê me Dexil Şemo diyar e hecî berfê dike me jî xwest diyarî hecî bidin ewî. Gelek gelek spasiya kamîrevana me Nazdarê ji te. Xanim destê te xweş, destê te xweş me hez kir me diyar bî. Dest te xweş bo vî karê te jî bo me kir. Vê sermayê vê cemadê. Demjimêr çend e? Demjimêr biyê de? Nêzîkî 9:30 e. 9:20 e. 9:20 şev e. Belê em jî hêdî hêdî ber bi pişka Kurdî herin ji ber bername bo sibehî bo ve hêjaya amade bikin. Demjimêr 12 şev bername. Hûn di bimînin di germahî de bi xatirê.